Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê seydayên bi rûmet û hêja û qedirbilind em ji vîdeoa 27 de dewama eslê mesela ka çawa çêdibin em wê didomînin. Ve in inkeseret ala sınfeyni eger ku sîham û ededê rûsa yên du kesa yên du sinfa li ser wa ne munqesim bin. İnkisar bikeviye, qusur bikeviye em ê çi kin? Qubilet sihamu kullu sınfin bi'ededihi. Sîhamê her sinfekê em ê înîn pêş ededê rûsê wan ve. Em ê holê danî muqabilê hev. فإن توافقا رد الصنف إلى وفقه وإلا ترك. اگر موافق هبن توافق د نابین و ده هبن ام وی صنفه رد کن بال وفقه و اگر توافق د نابین و ده نبن ام devşe berdin olduğu gibi em dardın. Peki kam fekinin? Di de dayik heye ne? Belê. Di vir de biramak heye. Di vir de şeş biramakin malum. Şeş biramak hene. Bəli. Dayik heye û şeş biramak hene û 12 xuşk hene. 12 xuşk. Em mesele şeşa digine lew mavin hem mudadaxilen yani sisê di nava şeşê de deh digire. Me kir şeş, me yek da dayikê şeş yek, me sulus da şeş biramaka de du, me sulusan da 12 xuşka çar. Mesela me ewl kete şeşa me bi heft. Yani çar bi şeş bi heft. Lê em niha ne li wê heyînî ne. Ev di duwahenê li va nayê rêkvekirin. Ev çarahe li va 12 nayê parvekirin. Mesela me ew e. Mesela me ew e ku em vê hel bikin. Nexwe em ê çi kin? Me got qubile es-sinfu bi'ededihi. Em fetkîn di du û şeş di navbeyna we de çi heye? Di navbeyna we de wifq heye wifq. Yani em dikarîn bibêjin çi? Em dikarîn bêjin nîvê di duê nîvê di duê heye. Nîvê di duê heye. Yani nîvê şeşê heye. Peki em şeşê bölmîşê di duê bikîn sisê wê derkeve çimkî. Ha, piştî sisê derket em ê danî vedê. Em vê sisê danî vedê. 4 û 12. Em tên wê em fetkîn navbeyna we de jî tewafuk heye. Yani 12 bölmüşê çare bike dîsa sê wê derkeve. Em wê sê jî danî vedê. Belê me ew sê danî vedê ev e bû di sê nexwe em ê çi em ê yekê bî wextê mumasil bin em ê yekê jê kirin. Em sêkê ji va jê digirin li vê heftê derb didin. Aslê mesela me hûlê derdikeve. Wextê me sê cara heft got 21 derdikeve hûlê. 21 derdikeve hûlê û mesela me hel bî. Sê cara yek sê sê cara di du şeş sê cara çar jî bû 12. Belê. وإن ثم إن تماثل عدد الرؤوس ضرب أحدهما في أصل المسألة بعولها إن عالت منه أفكر. اگر عدد الرؤوس مماثل بن ام یک جوال اولاد اولا مسئله ددین عدد الرؤوس الفيد ده مماثل هاتن ما یک جوال اولا مسئله در. Da bû 21. Mesela di vê de dîsa dayik heye û dîsa şeş biramak hene û dîsa 12 xwişkên ji bavê hene. Dayik şeş yek e, şeş biramak sê yek in, 12 xwişkên ji bavê jî sulusan e. Eynî mesela va şeşa dest pê diket û me şeşê wa da me berê wa dan wa bo heft mesele bo heft û em li wê dê mesele bo heft malum ewl ket meselê ewl ket meselê. Peki em ê vêca çi kin? Em vêca vê kin. Em fetkî di navbeyna şeşa û di dua behrê wa de muwafeqet heye me nîvê şeşê bir da nîvê dê sisê ye. Em fetkîn 12 xwîşk û çar hevdû nayên parve navbeyna wa de jî wefqa wa heye yanî 12 çara bilmişkî ew jî sisê em didanîn ha vê dê. Vê dê sê maya kêm belê. Ev e du sê ketin vê dê. Vêca em yekê jê digirin tavêjin heçku neyî em yek ji wan vê dar eslê mesela xwe de dikin 21 wey gava dî me got ew mesele eynî ye. Vêca we îla we în tedaxela duribe ekserhuma. Eger ew behrên me birîn ew ededên ruusên em dibîn jûrê mutedaxilê hev bin vêca ekserê we em derdidîn. Ew çawa çêdibit? İnşallah wî dewa me wê têrê bike, zemanê me wê têrê bikin, em fetkînê. Dayik û şeş bira heşt biramak heşt biramak û dayik û belê heşt xwişkên ji bavê. Heşt xwişkên ji bavê. Deka em çêkin dayik şeş yek, biramak sê yek, heşt xwişkên bavê sulusan. Mesela me şeşa dest pê diket eynî dîsa divê heft wek me nû li gava dî gotî ewliye ketê. Heşt biramak û dib di du behra wan e. Wextê heşt di du tafiq bin nisf heye nîvê heştê em bî da nîvê de ev e çar. Çar heşt xwişkên ji bavê û çar behra wan e. Dîsa tafiq di navbeyna wan de heye heşt û çar nîvê heştê bû di du me da nîvê dê. Em bijî me got çi? Me got we în tedaxela duribe ekserhuma. Ev vê di de tedaxul heye. Di du dikevin zikê çarê de. Nexwe em ê dev ji di duyê berdîn. Em ê çarê bi dest xwe girîn. Me anî vê dê ev çara he me li vê heştê da. Çar cara heşt bû çi qas bû 27. Ey me eslê mesela xwe anî kir 27. Peki em ê dewam bikin. Çar cara yek çar, çar cara di du heşt, çar cara çar jî bî 16, 16 û 24 û 28. Bi vî şeklî eslê mesela me derket holê. Belê ev ê dide weyîn tewafeqa eger vêca wifq hebe wifq. Wifq ahadi ma fil axirî summel axiru summel hasilu fil meseleti. Divê de ez bawer dikim ku em deqiqê me têrê nekin em ê înşallah di yekê dîtir de wî de wa 28an de em ê vê zikir bikîn heta carekî dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum.